Dem baş hevalno. Çawa ne? Rast. Amade be. Xêr. Ser be. Silav bide. Silava şehîd. Silav bide. Çek sen. Çek deng. Bi boneya 8 Adarê roja jinên kedkar ê cîhanê di serî de li rêberê rêberan li hemû şehîdên şoreşê li hemû gelê me li hemû hevalên ku di çepera de li ber xwe didin li hemû mirovahiyê li tevahî jinan em pîroz û bimbarek dikin. Elbet 8 Adarê roja tekoşînê li beramberî zulmê, li beramberî neheqiyê, li beramberî dagirkeriyê, li beramberî zihniyeta zilamsalar di pêşengtiya Clara Zetkin de ya ku dest bi tekoşînê kir ku ji cîhanê re ji hemû jina re bû mînaka ku li beramberî hemû şiddet li hemberî hemû neheqiyê serî rabike. Elbet pîrozbahî û tekoşîna 8 Adarê em dikarin bêjin roja tekoşîna li dijî serweriya mêr a pergala desthilatdar a ku çandê binpê dike, nav tune dike, ziman înkar dike, li beramberî vê ji Clara heta Sarayan tekoşînekî di asta jûr de îro bi çanda berxwedaniyê ala xwe bilind dike. Di Sûriyê de ev sê mehin geşedanên ku derketine pêş bi hilweşîna rejîmê re hatina rêvebiriya nû a Cûlanî ya ku bi rastî bi zihniyeta cîhadîst û selefî dixwaze rengê xwe ji Sûriyê re bide diyarkirin. Li beramberî felsefe û paradigmaya Rêber Apo bigirin dest ya ku xizmeta hemû cîhanê, hemû jinan dike, kî di serî de jin pêşengtiya wê dike bi hemû rengê xwe, li beramberî va zihniyeta heyî, va rêvebiriya heyî jî wê tenê çara jinan parastin bê. Çawa ku Rêber Apo dibêje, bi qasî hûn bifikirin, bixwînin hûn hene, ez jî li cem we me. Me bi îdayekî dest vê şoreşê kir. Me gelek hesab kirin û me hesabê ku gelek êriş wê li hemberî tevger, li hember tekoşîn, li hember şoreşa me, li hember jinan çêbibe. Lê ti carî me hesta tirsê jiyan nekir ku em ê rojekê teslîm bibin. Di vê manê de îro tekoşîna ku bi giştî di Kurdistanê de jî tê dayîn armanca vê ev yek e. Eger em jin hene, eger bi zanist em tev digerin, bi zanist em birêxistin dikin, bi zanist em diçin ser armancê, wê demê ne pergala mêr a desthilatdar, ne jî pergala a dewletî wê nikare bibihêze jina. Li ser vê bingehê banga Rêber Apo ji bo me nameya û mizgîniya esas ya şoreşê ye. Ew ê heta roja îro em li ser piya hiştin, em bi îrade kirin, ji vir û pê de jî ew ê îrada me, îsrara me ya tekoşînê ya berxwedanê xurtir bibe. Carekî din di kesayet û pêşengtiya ku niha şervanên me li bendava Tişrînê helwesta xwe didin diyarkirin, di şexsê van hevalan de hemû hevalên ku di çepera de li ber xwe didin, hemû jinên ku di qada de tekoşîn dikin, hemû jinên ku di asta herî jûr de dengê xwe dikin yek û bangê azadiyê dikin, bangê demokrasiyê dikin, ev şoreş weke Rêber Apo dibêje wê tenê navxweyî nebe, wê enternasyonalî bibe, wê carekî din pêngava demokrasiyê di nava xwe de bihewîne, wê bibe malên hemû jinên cîhanê. Li ser vê bingehê em carekî din. Hemû hevalan pîroz dikin, em dibêjin heştê Adarê li we pîroz be, bijî Rêber Apo. Bijî Rêber Apo!